Merheba hevalno. Hûn bi xêr hatin. Ez ê îro behsa bi kurdî navê yapay zeka bikim. Dost û hevalên têkildar dizanin bi şibhetê qismek dengbêjên nû yên Zaxoyî, qismek dil xwe de zimanzanên me yên kurdî jî hemî ilmê xwe ji tirkî werdigerînin. Madem me behsa stranbêjên nû yên Zaxoyî kiriye, em di kara çêroka yan jî serpêhatiya stranekê jî bikin. Stranek xweş, kevn û gelêrî ya herêma Efrînê heye. Cara ewil min li Şamê guhdarî vê stranê kiribî û gelek li xweşa min çûbî. Hem dengê stranbêj û hem jî ahenga deng û estrûmanan muhteşem bî. Hê jî çend gotinê stranê li bîra min in. Stranê wisa dest pê dikir, Were ba min şîrîn yarê, ez helandim te nazdarê, li hêviya te me vê êvarê û dewam dikir. Neqareta wê xas efrînkî bî. Ew neqareta diketa navbirê de xas efrînkî bî. Ev stran salên heftiyê heştiyê werdigerînin tirkî û navê wê têxin Gitme Turnam Bu Ellerden. Yan jî çi dibêje Gitme Turnam Vuracaklar filan. Erê. Ema tenê gotinê wê werdigerînin. Awaz û tişt û der û hemî ew kurdî ye. Tenê gotina di werdigerînin û hin dibêjin ev eletewşê Nîzametîn Arinç were yanî diziye daye tirka. Nizanim, baş nizanim. Salên notê ciwanek stranbêjê Zaxoyî Razî Zaxoyî bi navê Razî Zaxoyî niha jî Xwedê emrek dirêj bidiye îhtîmalek mezin dimîne ji ber ku ciwan e. Vê strana tirkan ji beriya wê deh sala ji kurdî dizî, vê carê wekî keşfek kesnedîtî dil xwe de ji tirkî didize û navê wê jî dike Neçe Bilbil ji vî warî. Haya feqîr jê nîne eslê stranê ji beriya deh sala ji xwe kurdî ye û her tiştê wê kurdî ye tirka diziye. Ji dêlo kêmekî serê xwe yanî kêmekî bifikire yan jî lê bigere yê bizan bes stran kurdî ye hewce nake here ji tirkî nûke vegerîne kurdî. Zanî? Vêca hin camêrên bi şibheta helbestvantiya Razî Zaxoyî, haya wan ji rastiya kurdî tune, peyvên kurdî yên tirka dizî û bêşkestin, tewandin bi kar tînin, vê carê ew heman peyvê kêmekî xwehr dikin, li gor devoka xwe ditewînin, bi kar tînin û di zana wan de tevlîbînek mezin li kurdî kirine. Wê rojê ketim înternetê û min xwest bizanibin yên me ji yapay zekayê re dibêjin çi? Yapay zeka. Ne tirkî dibêjin yapay zeka. Zêrekiya çêkirî derket pêşiya min. Zêrekî. Min destpêkê ji çavên xwe bawer nekir. Min taze lê nêrî, bi rastî jî wisa dinivîsand. Li çend cihên din geram, heman nav derket pêşiya min. Zêrekiya çêkirî. Ya stawar û bêlûman. Hûn dizanin. Nexweşiyek bê derman ya aqiltûjên me heye. Ewil bi tirkî difikirin û îş û karên wa gotinên dil xwe de bi tirkî wergerandina kurdî ye û nizanin wergerînin jî. Vê jî wekû zimanzantiya kurdî difiroşin me. Niha em werin zêrekiya çêkirî. Bi îngilîzî dibêjin Artificial Intelligence. Û ji xwe tirkan jî ji îngilîzî wergerandiye û jê re gotine yapay zeka. Bi farsî dibêjin hişê masnoyî. Hişê masnoyî. Ku ew jî tê heman wateyê û bi hindî jî dibêjin Krîtrîm Bûdhîmata. Ew jî kêm zêde tê heman wateyê. Aqilbirên me jî ev weko zêrekiya çêkirî wergerandine. Me çêkirî fêhm kir. Ema zêrekî çi ye? Zêrekî çi ye? Niha em peyva zêrekî parçe bikin û hewl bidin ka va camêre çima ev nav lê kiriye. Di kurdî de heke paşgira ek, em di ekranê de jî binivîsin, heke paşgira ek peyvê yekdar bike, wateya wateyê naguhere û paşgira kêşanê ye. Na, heke wateya peyvê biguhere, hingê paşgira sazkera mutlaq e. Çend mînaka jî bidim ji bo baştir were fêhmkirin. Di rewşa paşgira yekdar de darek, zêrek, malek, mirovek û wekî din. Li vê dê peyv hatiye yekdarkirin wateya wê neguhatiye guhertin. Yanî ne yek du sê, yek tenê. Dixwaze wê bêje. Yanî yek dar, yek mal wisa. Di rewşa paşgira sazker de pîrek, kêlek, mêlek, kê pîrek, kêlek, melek, zîrek û wekî din. Rêz nav dirêj dibe. Li vê dê di vî halî de wateya peyvê hatiye guhertin. Pîr biye pîrek, kêl biye kêlek, mel biye melek, zîr biye zîrek. Niha dost û hevalên me guhdar dikin dikarin bêjin, Me pîr û kêl fêhm kir. Ema mel û zîr çi ye? Aha, dema em dibêjin di avana kurdî de wate li tîpê hatiye barkirin, em tam jî behsa vê dikin. Mel, mê navend, mirova qedirbilind. Mel, mê navend, Mirova qedirbilind û bi kurdî ye ev meleka wisa hemî tiştê wê kirîn erebî bi kurdî ye. Zîr tevgera aydê zayînê. Tevgera aydê zayînê. Me paşgira sazkera mutlaq yan jî di rewşa yekdarkirinê de paşgira kêşanê ek niha fêhm kir. Ek ne aydê wateya xurriya peyvê ye. Yanî ne aydê peyva. Em dibêjin halê xurrî ye. Em jê re dibêjin wateya xurrî ji ber ku di kurdî de wate li tîpê hatiye barkirin, tirkî de dibêjî yalin kelîme. Kurdî de yalin kelîme nîne. Yalin anlam heye. Wateya xurrî heye. Ji ber wê em dibêjin wateya xurrî. Ek ne aydê wateya xurrî ye. Ek lêkir e. Yani tirkî de dibêjin ek. Ji xwe navê wê jî ek e. Tamam. Li dawiya bêjeya zêrekî î heye. Ka em binêrin di sazûmaniya kurdî de ev î çi karî dike yanî li vê dî çi karî dike? Zêrekî. Î di her rewşê de dengdara aydiyetê ye. Dema tê dawiya peyvê, ji bilî îstîsnaya paşgira sazkera aydî ye. Yanî aydiyeta nav çêdike. Dîsa ji xeynî îstîsnaya ji navan berjeng û ji berjengan jî berjeng çêdike. Yanî sifatan çêdike. Ha, me got ji xeynî îstîsnayan. Ema di rewşa îstîsnayan de jî aydiyeta nav bi navek din ve çêdike. Yanî her aydî ye. Mînak, xanî, kelî, roj. Ev nav in. Ema xanî aydiyeta xanê, kelî aydiyeta kelê û rojî jî aydiyeta rojê digire. Di halê berceng de bajarî, xweserî, çiyayî, şirnexî, cizîrî, amedî û wekî din. Vêca niha em werin peyva zêrekî çareser bikin. Zêrekî. Me bi mînak û delîl tespît Me bi mînak û delîl û tespît vekir e ku î paş kir. Em ek em e ku îyê ji peyva zêrekî vekin çi dimîne? Zêr. Zêr. Altun. Baş e. Zêr çi ye? Em ji wê madeya zer, biha û bi giranî jin bi kar tînin re dibêjin zêr. Qerenês, zêr. Yanî bi pênaseyek din pere, dirav. Hewe niha dît em hatin kûdê? Kurdîzan, zimanzan, esman û zanyarên zimanê me navê zekayê kirine zêr. Bêguman nazanîn. Haya we ji wan tiştan nîne. Devê we çawa dizivire wisa taxivin. Hem jî zêrek mutlaq, bê şik û şubhe. Ji ber ku ek Dema paş me got dema ek paşgira sazker be, sazkerek mutlaq e. Mutlaqtiyê li nav bar dike. Yanî niha ev peyva jê re dibêjin zêrekiya çêkirî zêrek mutlaq. Ferz bikin peyva zêhniyet û zeka erebî ye, tirkî ye, farsî ye û werhasil. Ku tiştek wisa nîne û kesê bikaribe bi şibhetê kurdî û niha min diyar kirî secereyek ya van peyva di zimanên biyanî de peyda bike ez ê eniya we maç bikim, destê xwe hildim û xizmeta wan bikim. Yên ji xwe bawer bila kerem bikin. Baş e, me qebûl kir zeka ne bi kurdî ye û ji ber vê van ezmanên zimanê kurdî negotine zeka çêkirî. Ama hevalên ezîz, bi qewlên Behdîniyan birayên berketî. Çima hûn dibêjin zêr? Çi eleqeya zêr û zekayê bi hev re heye? Ez ê hewl bidim li gor eslê kurdî ji navê yapay zekayê re çend pêşniyaran bikim. Ema ji beriya wê dixwazim ji van xweh û birayên kurdîzan re çend gotinan bêjim. Hevalên delal. Gumana kesî ji niyeta we ya qenc nîne. Niyeta baş tenê têrê nake. Kurdî ne ew zimanê di berçavkê te re dixuyê ye. Ji wê pir zêdetir e. Zimanê îcada ye. Zimanê ewilan e. Mirovtî bi ser vî zimanê re ji zimanê nîşanê derbazî zimanê peyvê bûye. Û maka zimana ye û got navê vê çalekiyê ye. Ji ber wê ye ev got li Îngilîstana hûn zimanê wan xwedayê zimanê xwe dizanin, ji xwedayê xwe re dibêjin got. Çalekiya te ya zimanê peyvê li cem wan bûye xwedê. Pêşeng Apo ji manîfestoa di Kongra Dazdehemîn ya PKK re pêşkêş kirî ku ez weko Manîfestoa Sosyalîzma Azadiyê bi nav dikim de dibêje, We bi berxwedana xwe fatiskirina li ser Kurdistanê li ser Kurda derbas kir, ema di heman astê de hewe ev fatis di xwe de derbas nekir. Lazim e em vê gotinê di guhê xwe de bêxin guhar û di gerdena xwe de bêxin niviştî û di rasteka vê gotinê de êdî nêzîkê nirxên xwe bibin. Kurdî ne weke tirkî ye û ji kerema xwe bes bi vê mantiqê nêzîk bibin. Zan nekin bi şibhetê tirkî dema em kêmekî devê xwe xwehr bikin, yeyekî li ya piyê zêde bikin û bêxin ya pay, me navek nû çêkiriye. Di kurdî de peyv heta bi tîpa destpêkê tê parçekirin û her dengek xwe wateyek cuda ye. Kurdî zimanek heye, ne ez û tu yê nû çêkin û xweyê û xweyê rêzimanek muhteşem e. Hezan kesên wekî min û te aqlê xwe bikînin hev nikarin dengekî lê zêde bikin û yan jî kêm bikin. Enceq wekî me di mînaka zêrekiya çêkirî de dîtî, em dikarin demekî hin peyva xira bikin ku niha ji xwe em wê dikin. Binêrin, wekû rexne ez gotina her kes her tişt e, kes ne tiştek e bi kar tînim. Û vê mantiqê mala me xira kiriye. Hevano, ne her kes dibe her tişt û ne jî kes ne tiştek e. Divê em di dev ji vê mantiqa em her tiştî dizanin berdin. Bawer bikin ev zîhniyetek pir seqet e û mixabin di nav me de hevsarê xwe qetandiye û zeftkirina wê zehmet e. Ya her tişt ya her tiştî qelp dike, ji rastiya xwe dûr têxe, ev mantiqa seqet e. Ne her kes dikare bibe her tişt û ne jî kes ne tiştek e. Her kes tiştek e ema her kes ne her tişt e. Qey guneh e em tiştekî qet'î nizanibin, em bêjin qurban bi Xwedê nizanim. Ka em bi hev ka em bi hev re pirs bikin. Guneh e em kêmek pirs bikin, serê xwe bîşînin, lêkolîn bikin û piştî hingê qerar bidin. Ev yapay zekaya di ast û leza zanînê de devê her kesî vekirî hiştî, tu tiştekî pirs dikî, digere û heke peyda neke dibêje min di vê derheqê de tiştek peyda nekir. Em vê nezaketê jî nîşan nakin. Heke ji min re lê hatiye û şertan meydan vekiriye çend kes guhdarî min dikin, wê demê ez her tiştî dizanim û ez her tişt. Tiştek wisa nîne. Û bi taybet di qada ziman de şansê serkeftina vê mantiqê nîne. Hûn bi navê qenciyê zan dikin tiştek pir baş dikin. Ema siba disba kesek wekî min yê derkeve û tavzê xwe li hewe bike. A niha jî ez dikim. We zêr bi şaştî şûna zîhnî, şûna zekayê de bi kar aniye. Zêr li kû dê û zeka li kû dê bavê min. Em di serdema teknolojiya zanistî de jiyan dibin. Serdema înternetê de. Şaştiyên hûn di qada ziman de dikin, bi şexsê we ve sînordar namîne û zererê dide zimanê me. Jixwe 5000 sal e ev ziman ji aliyê Xuda û quralên çînvan ve tê talankirin. Em bi navê qenciyê nebin mecrevkêşên vê talanê. Kêmek din em bi sebir tevbigerine, bêhtir pirs bikin, ji mantiqa her ji mantiqa her tiştim dûr bikevin, zêdetir lêkolîn bikin û te'bê bidin xwe. Xelkê zimanê me kiriye girara gavanan. Ji bo dubare ji hev were girtin û bikihê rastiya xwe ya berê, zekayek mezin û kedek bêhemsal lazim e. Yanî divê berhevkirinek kes ya kurdiya esîl hebe. Serat, bêjing û muxila mejiya kurdî hebe. Her tiştê xelk dibêjin hop divê neçe xwarê. Niha em Niha em çend pêşniyaran ji bo navê yapay zekayê bikin. Zeka xas û xurrî bi kurdî ye. Heke gelên cîran jî bi kar tînin, yanî ji me birine û bi kar tînin, ew pirsgirêka we ye ne ya me ye. Ema li vê dê hiş jî heye. Em hem zekayê û hem jî hiş pênase bikin û piştî hingê qerara xwe bidin. Ji qada pratîkî ya bîrê re hiş tê gotin. Ji qada pratîkî ya bîrê re hiş tê gotin. Û ji qada pratîkî ya zîhniyetê re jî zeka tê gotin. Zîhniyet avaniyek ya jiyanî ye, ya jiyanê yanî piştî zayînê pêk tê. Ama bîr û qada wê ya pratîkî hiş taybetiyek zayînî ye. Ne di pêvajoya jiyanê de tê berhevkirin. Taybetiyek zikmakî ye. Li gor vê pênaseyê yapay zeka qada pratîkî ya zîhniyetê ye. Wekû teknîkî zanînên di înternetê de heyîn kom dike û ji kes re pêşkêş dike. Yanî ne tiştek zayînî ye û ji xwe ji ber wê wekû yapay nav lê dikin. Pasartî vê rastiyê bi ya min di vê dabaşê de zeka ji hiş bêhtir nêzîkê rastiyê ye. Pêşniyara min heta navek esîltir û rasttir were peydakirin ku heke hebe zeka were bikaranîn. Niha em werin kardêra çêkir. Xweh û birayên delal. Di avana kurdî de, di avana kurdî de kardêra kir qadek cuda temsîl dike. Kurdî li ser du linga hatiye avakirin û dualîte ye. Lingê yekê bî ye û yê duyê jî kir e. Her tişta weko xwezayî pêk hatî bî ye û her tişta ji aliyê biyê ve tê çêkirin jî kir e. Mîsal, ev kompîtera li pêşiya min kirinek e. Ema ew zixurên kuçan yên di hewşê de biyîn in. Yanî ne me mirovan kuç çêkirine, xwezayî çêbîne. Girêdayî vî qewlî, dixwazî bila yapay be û dixwazî bila esîl be. Zeka nekirin pêkhateyek bînî ye. Wê demê pêşniyara min, em ji yapay zeka re bêjin zeka pêkhatî. Dixwazim vê jî lê zêde bikim, di aliyê zekayê de dilê min rehet e û di derheqê rastiya wê de gumanek ya min nîne. Ema di derbarê pêkhatî de yanî di derdarê derbarê pêkhatî de dilê min ewqas ne rehet e. Bi demê re û bi lêkolînên zekiyan peyvek esîltir û bêhtir rûniştî dikare were peydakirin. Bê bîr û hiş, zêhniyet û zeka kurdî nemînin. Heta bi hevdîtinek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.